جدما درستبونا هفپەیمانیا ناودەوڵەتی یا لە دژی داعشێ ئانکۆ ساڵا 2014 و فرەنسا di çend qûnaxên hestiyar de helwestên cihêwaz û dostane li hember Rojavayê Kurdistanê nîşandane. Ji bilî piştevaniya serbazî û mirovî, Fransa helwestên siyasî û diplomasî jî ji bo parastina gelê Kurd li Sûriyê û yekrêziya Kurdan girtine ber. Roja 19 Nîsana 2019 serokê Fransayê Emmanuel Macron pêşwaziya şandeke Hesedê kir. Wî tekezî li ser berdewamiya piştevaniya Hesedê kir û biryar da ku alîkariya diravî ji bo herêmê pêşkêş bike. Her di Nîsana 2019 de Fransayê destpêşxeriya yekrêziya aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê pêşkêş kir. Heta niha jî Fransa li kêlek Amerîkayê piştevaniya diyaloga Kurdî dike. Dema ku meha çiriya paşî 2018 serokê Amerîka Trump ragihandibû ku ew ê hêzên Amerîkayê ji Sûriyê vekişîne, serok Macron ew razî kiribû ku ji biryara xwe vegere. Dema ku roja 22 Cotmeha 2019 serok Trump careke din biryara vekişîna hêzan da, serok Macron du caran pêwendiya telefonî gel serokê Amerîkayê kir û daxwaz kir ku hêzên xwe venekişîne. Li gor ku John Bolton rawêjkarê berê esayîşa niştimanî ya Amerîkayê pirtûka xwe de belav kiriye, Macron ji Trump re gotibû bala Tirkiye li ser lêdana Kurdan e û li gel Daişê jî amade ye li hevkirinê bike. Piştî vekişandina hêzên Amerîkayê, Macron pêwendiya telefonî li gel Vladimir Putin serokê Rûsyayê kiribû û daxwaz kiribû ku mîkanîzmayek ji bo parastina Kurdan li Sûriyê bêpeyda kirin. Roja 28 çiriya paşî 2019 Macron bi tundî rexnel êrîşa Tirkiye bo ser Rojavayê Kurdistanê kir û got em êrîşeke dijminane ji hevpeymanekî me yên NATOyê li dijî navçeyekê dibînin ku berjewendiyên me tê de li jêr me tirsiyêne. Roja 23 Cotmeha 2019 Fransayê pêşwaziya Mihemed Hemîd zarokê Kurd ku biçekên fosforî yên Tirkiye birîndar bûbû ji bo çareseriyê pêşwazî kir. Ji sala 2014 ve Fransa 45 milyon dolar û wekî alîkarî ji bo rêveberiya Xweser terxan kiriye. Hejmara hêzên Fransayê berî biryara vekişîna hêzên Amerîkayê di 105 serbaz bûn. Niha jî derdora 120 serbazên Fransî li Rimelan, Zeviya El Umer û Zeviya Konîko hene. Li Rimelan tîmeke bijîşkî ya Fransî alîkariyên bijîşkî û derûnî pêşkêş dike. Li Zeviya El Umer jî hêzên Fransî hêzên Hesedê li ser bikaranîna topxaneyê rahênan dikin. Li gor çavdêr û şopîneran Fransa erênîtirîn helwest li hember doza gelê Kurd li Sûriyê nîşan dide. Helwesta Fransa ew e ku mafê gelên Kurd ên rewa di çarçoveya yekparçeyiya xaka Sûriyê de bên gerantî kirin. Hüseyin Umer, Rûda û